Niviyana Muhammed Müslim di gotinên pêşiyan de jin. Di wêjeya gelêrî de bandorek mezin a jinan heye. Di çîrokên gelêrî de em pir caran rola karakterên jin dibînin, îcar ew bandora ku li derdorê dibe ku erînî be û dibe ku neyînî be. Her wiha di gotinên pêşiyan de jî wisa ye. Di gotinên pêşiyan de em dibînin ku hin gotin dema ku di derheqê jinan de tên kirin, yekser em mebestê neyînî tê de dibînin. Her wiha dema hin gotin tên kirin, em hêz û pesnê tê de dibînin. Ji bo ku em rola jinan di gotinên pêşiyan de bibînin û nas bikin, em bibînin ka jin bi çi awayî hatiye şayîsandin, em ê çend gotinên ku mejdevê çend zarbêjên ji Kobaniyê girtine dahwîrînin. Jin dara şikestî ye. Di vê gotinê de em hezira civakê ya seqet û qûç dibînin. Ji kevin de heta roja me ya îro em vê diyardeyê pir di nava xelkê de dibînin ku her tim jinan biçûk, bêhêz û bêçare dibînin. Ji bo ku em hîn zelaltir bikin, em ê numuneyekê dest nîşan bikin. Di nava civakê de dema ku jinek bî dimîne, wê demê vê gotinê ji bo wê jinê dikin. Mîna ku jin nexwedî tu rol û hêzê ye, heke ku mêr di jiyana wê de nebe, êdî ew bê armanc û bê siûd dimîne. Ji xwe wek ku ji me re xuya dibe ku ev gotinek neyînî ye di derheqê jinan de tê kirin. Qîza filan kes şêre bi heft mêran e. Di nava kesên me yên temenê mezin de heta niha ev gotin pir tê gotin, mîna ku mêr çavkaniya pesin û hêzê ne. Ji xwe ev gotin bandoreke pir ciddî li ser zihniyeta zarokan dikin. Ji ber di zarokatiyê de her tim fêm dikin ku jin bihêz e, heta ku mezin dibin û napejirînin ku jinê wek hêzeke bingehîn a civankê bibînin. Peya lê ye, jin lêmiş de. Ji xwe mîna ku gotinên neyînî di derheqê jinê de tên kirin, her wiha yên erînî jî tên gotin. Ev gotina ku me destnîşan kiriye gotinek erînî ye. Ji xwe ev numune di mala me pir kesan de jî heye. Dema ku dayîkên me her tiştî didin ser hev, da ku pê debara zarokên xwe bike. Jin peyê dike wezîr, jin peyê dike rezîl. Ev gotin du aliye, him aliyek wê yê erînî heye, hêm jî aliyek xwe yê neyînî heye. Ji xwe em nikarin vê yekê red bikin û bêjin ku aliyên jinan ên neyînî di jiyanê de tune ne. Çawa ku di jiyanê de mêr xwedî başî û xirabiyê, di heman demê de jin jî wisa ye. Meqseda vê gotinê ew e ku jin dikare kurê xwe yan hevjînê xwe bi pêş bixe û di heman demê de dikare ber bi xirabiyê ve jî bibe. Jinê dil kir, kevir qul kir. Dema ku jin tiştekî ji xwe re bike armanc bêguman dê bike. Jin hene û jinik hene. Di nava jiyana xwe ya rojane de em rastî vê yekê tên cara caran em dibînin ku hin jin xwe biçûk bêhêz dibînin û hin jin hene qehremanin û xwe jî qehreman dibînin. Ev gotin ji bo wan tê gotin. Mala pir jinê xerab bû ji binê. Ev gotin ne gotineke di cih de ye. Ji ber jin malan ava dikin, ne ku xerab dikin. Lê ji bo ku jinan biçûk bikin, vê gotinê dikin. Ji xwe heta roja me ya îro ev diyar de pir berbelavî dema ku jinek du canê dibe yekser hêviya anîna kurekî dikin. Şêr şêre, çi jine çi mêre. Hêz û serkeftin di her du zayendan de hene, çi mêr be û çi jî jin be. Jin stûna malê ye. Ev gotin bi taybet li dayika bar dibe, dema ku mal bê dayik dimîne ji serî be tê xarê. Hem zarok xerab dibin û hem jî mal xera dibe. Mak radibe, karek li şûnê makê meğeltê. Ev gotin hem bi rengekî erînî tê kirin, hem jî bi rengekî neyînî, yanî dayîk çi be, dêket jî wisa be. Ji xwe gelek gotinên pêşiyan yên ku tê de qala jinan tê kirin hene. Tenê me çendek ji nava wan girtin dest û di encamê xuya bû ku heta astek mezin gotinên civakê yên neyînî li ser jinan hatine gotin û pir caran ew biçûk û bêhêz dîtine. Di vê gotinên bi vî rengî ji bo zarokan neyîn gotin, da ku ew hezra qûç di serê wan de neyî çandin.